Ser wê dosyaya hatî tomarkirin ji layê dawakarê giştî ve ku li ser keysa Şîlan Îsmaîl ew jina temen 38 sal ku roja êkî vê mehê pêwîstî bi niştergeriya zarokbînê bî û li hevdeyî vê mehê koça dawiyê kir. Evro pênc kes ji layê dadwerê dadgeha Zaxo ve hatin gazîkirin. Du ji wan bi kefalet hatin azadkirin û sê ji wan zîndanê de mayne. Biryara sobehî sê kesên dî jî li ser vê keysê bên gazîkirin û pêrabînên yasayî beramberî vê dosya henê dosya Şîlan Îsmaîl ew jina ku bû niştergeriya zarokbînê xwîn bi xeletî ve pê hatiye dan û giyanê xwe ji dest dayî bên gazîkirin bo dadgehê û peret vekolînê û pêrabînên yasayî beramberî wan kesa bên encamdan ewên ku kemterxem bînin vî babetê ji hejî gotiniye ku skala ji layê dawakarê giştî ve hatiye tomarkirin pişt re ev skala henê gehiştiye lijneya desteya destpakiyê û ewana dîvçûna vê çendê kiriye û ev kesêt henê gazî kirîne bo dadgehê û dadgeh pêrabînên yasayî beramberî wana encam bidin. Biryara sobehî sê kesîn dî jî ser vê keysê bên gazîkirin da ku encamên rast û durist yên vê keysa henê hem bû layenên emnî û hem bû dadgehê û hem jî bo raya giştî bên diyarkirin ka layenê serekiyê kemterxem di vê keysa henê de kî biye.